welatê İran binyaze şaxê pêncan ji zankoyên xwe li Sûryê damezrîne. Ajansa Qasiyûn serzarê hin mîdyayên ragihandinê belav kir ku Tehran binyaze şaxek ji zankoyên xwe ya bi navê zankoya perwerdeya mamosteyan li Sûryê damezrîne. Ajansên İranî belav kirbûn ku wê wezîrê perwerde û lêkolîn û teknolojî Mansûr Gulamî ragihand bû ku wê şaxek ji zankoya xwe bê ermanca derçûna mamosteyên zankoyan li Sûryê damezrîne. Bo yekê İran bê esankirina rejima Sûryê şaxê pêncan ji zanîngehên xwe li Sûryê wê damezrîne û ew yek dihêle ku İran hizir û ramanê xwe biriya derfeta fêrkirinê her wiha hebûna xwe ta qonaxeka dirêj li Sûryê bihêztir bike. Beriya çend rojan, Gulamî di hevdîtinekî bi cêgirê serokê grûpa hevatiya berlemaniya Sûriya İranî Mihemed Hesên Raxî El Hesen re tekezî li ser şopandina berdewam bê ermanca pêkanîna derfetan kir ji ber serkeftina wan projeyan. Wezîrê İranî tekez kir ku ew zanko dikare alîkariya xwendekarên Sûrî bike ku karibin xwendina xwe ya akademî di her du qonaxên master û doktora de li welatê xwe de berdewam bikin. Wezîrê Ewqafê di hikûmeta Sûrî de Mihemed Abdülsettar Seyyid di 28 Sibata 2018 de ser damezrandina Kolêja Mezahibê İslamî bê alîkariyê bi komelgeha navdewletî ji ber nêzîkbûna Mezahibê İslamî İranî li Şama paytexta Sûriyê ragihand bû. Serokê rejîma Sûriyê jî ew yek pejirand bû. Di mijdara sala 2018 de beşê zankoya azara İslamî ya İranî li Sûriyê hate vekirin. Herwiha beşê her du zankoyan El Mustafa û El Farabî yên Sûrî jî li Sûriyê hatin damezrandin.